Ji xwe demeke dirêj e taybet doza Kurd û pirsa Kurd ji bo çareserkirinê têkoşîneke mezin ya hem çekdarî tê dayîn hem jî siyasî tê dayîn. Bi taybet di vê qonaxê de xwedî taybetmendiyekê zêdetir heye. Bi taybet li ser banga Rêber Apo ya 27 Sibata îsal bi temamî li pêvajoya Têkoşîna çekdarî hat rawestandin û têkoşîna siyasî ket qonaxeke nû. Lê tevî ku bangek wiha hate kirin jî em dimînin hê jî êrîşên ku li ser qadên parastina medya bi taybet Herêma Kurdistanê û serweriya xaka Iraqê berdewam dike. Elbette tesîrekî pir zêde li ser jîngehên ku li herêmê hene wek rojnamevan, wek çapemenî azad û giştî cîhan jî vê dişopîne. Zerar û ziyanê ku li van qadan derketiye hema bêje jiyan bi temamî lê rawestiya ye. Eger em taybet vegirin ser herêmên parastina medya û xetên sînor yên Başûrê Kurdistanê, em ê bi temamî bibînin ku texrîbateke çiqas mezin li ser herêmê pêk hatiye. Ji valekirina gundan bigire heya em bêjin cih û warên çandiniyê bigire hema hema temamî ji jiyanê re hatine qedexekirin. Piştî em bêjin banga ku hatî kirin û hewldanê ku ji bo çareseriyê hatî kirin, tevî ku hinek dem dem êrîş rawestiyane lê em hê jî dibînin êrîşên ku li ser qadê berdewam dike. Jiyan çav li bendê bû ku jiyan dîsa vegere wan herêma lê mixabin di hinek aliyên leşkerî de hê jî di şer de israr dikin. Bi taybet em bêjin qadên şer lê geş Herêmên Parastina Medyayê bigirin Zap, Metîn, Avaşîn. Hê jî şer dewam dike ji xwe navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG'ê hema hema rojane nebe li ser vê daxuyaniyên fermî ji qadê raste rast tên ku êrîş berdewam e. Nimûne herî dawî em bînin ziman provokasyon bi nav bikin wê baştir be. Ji li şikeftekê ve kuştina 12 leşkeran bi serê xwe provokasyoneke dewama tesîra şer ya li herêmê nîşan dide. Vê mirov dikare mînaka 1993yan bigire dest ya kuştina 33 leşkeran ve hema hema yek bigire dest. Ji ber ku wê demê jî pêvajoyeke wiha hebû. Dibe dem û cihê wê cuda be lê armanc yek bû. Niha jî bi heman rengî Bi êrîşên ku li ser herêmê re provokasyonên wiha ku rê li ber pêşîgirtina vê pêvajoyê tê girtin. Dem dem em agahî ji wan herêman digirin. Rast e jiyan hêdî hêdî hewl tê vegerandina bi taybet wan xetên sînor. Lê weke çapemenî azad em nikarin xwe bigihînin her cihî. Bi taybet ji aliyê desthilata herêmî ve ew herêm ji ragihandinên serbixwe û dîsa taybet çapemeniya azad ve hatiye girtin. Lê tevî vê jî em dem dem hinek agahiyan digirin. Hê jî şopên êrîşên giran li herêmê hene, hê jî texrîbatên pir mezin li herêmê hene. Bax û baxçeyên herêmê hemû hatine wêrankirin. Ê ji bo vê jî pêwîstî bi demeke pir dirêj heye ku jiyan li wan herêman vegere. Yanî bi şêwazekî giştî hê jî êrîşên li ser herêmê berdewam dike. Xeteriyên pir mezin hene, bi taybet mijara provokasyonên leşkerî mîna notûsiyan her kêlî dibe pêk were, nimûneyê vê jî derket pêş. Ya din jî divê taybet di vê pêvajoyê de dewlet û desthilatên ku heyî vî zimanê ku provokasyon rê li ber provokasyona vedike û di mijara pêşketina pêvajoyê de dibe asteng dev jê berde. Ji ber ku ev bi nîv qirne ku têkoşîneke pir giran tê meşandin, encam nehat girtin, ji niha û şûn de jî ne mumkin e ku bi vê rêbazê encam were girtin. Ji bo vê ye ku divê demildest dev ji vî zimanê tund were berdan. Bi taybet em bêjin eger wek polîtîka em bigire dest, zêde ji polîtîkayên berê ne pir cuda ye. Ji ber ku polîtîkayên berê ji valekirin û wêrankirin û dîsa dagirkirina herêmê ne. Vê carê jî bi rengek û rêbazek cudatir her çendî dem dem bi êrîşên ku li ser di bin navê yan jî em ya rastir bêjin di bin navê bi hincetên ku pkk li wir e bi temamî der qanûnî ye divê hem hikûmeta Iraqê hem jî hikûmeta Herêmê Kurdistanê di vê çarçoveyê de di qada navnetewî de dikarin bi awayekî pir fermî giliyê vê yekê bike. Heya niha em bêjin hincetê wan hebû lê ji îro şûnde hincetek wisa nemaye. Polîtîkayê em werin ser, polîtîka niha bi destê em bêjin hêsên desthilatiyê herêmên tê kirin. Ji bo wan minteqa em bêjin xebateke ku baş were kirin yan jî pêşî li êrîşên ku werin girtin, çavê xwe ji vê yekê re digire û dîsa hê jî polîtîkayê bi taybet bi destê PDK'ê polîtîkayên ku çavdêrkirina herêmê rênedayîna ku welatî li wir bikare bi awayekî azad tevger bike. Dîsa di çapemeniyê de diyar dibe hê jî leşker li wan minteqan hene, hê jî bi ser gundan de digire, rê rêbaran digire. Ê ev hê jî nîşan dide ku berdewama polîtîka beriya niha ya di êrîşan de israr kirine. Ev polîtîka wê rê li pêşiya gelek mijarên ku em bêjin ji bo pêvajo pêş ve biçe asteng dike. Mirov dikare bêje di polîtîkayê de pir guhertinek wisa pir berbiçav nebûye û hê jî dewam dike. Mexmûr bi xwe serê xwe mijareke taybet ku bi salan e di nava Tevgera Azadiya Kurd de hem bi berdêlê dayê hem jî bi taybet têkoşîna ku li hemberî zilm û sitemkariyê dayê nimûneyeke bê wêne ye di dîroka Kurd û Kurdistanê de. Mexmûr ji ber vî aliyê xwe yê ku em bêjin serhildêr û li hemberî her cure zilmê serî rakirî û qebûl nekirî koçber bûye. Mixabin eger ku bi taybet ji 2019 û vir ve ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet PDK'ê ve rêgirî û ambargoyekek dijwar heye. Ê tevî vê jî vî gelî li ber xwe da û têkoşîna xwe berdewam kir. Da nîşandan ku çi dibe bila bibe ji bo doz û daweyekê hatine û ji bo vê doz û daweyê jî têkoşîna ku berdêla wê çi bibe daye ji û ji naşûn de jî bide. Ji xwe di vê çarçoveyê de jî em bêjin hêzên gerîla yên ku di dema êrişên çeteyên DAIŞ'ê de hatî wargeha Mexmûr parastê û dîsa temamê herêma parastê û serweriya xaka Iraqê parastin ji bo ku ev zext kêm bibe biryarek hat girtin û ji wargehê derketin. Di vê çarçovê de ji xwe em bêjin fermanderê giştî yê HPG'ê Birêz Murad Qereyelan ji ev bawekî pir vekirî da nîşandan ku di encama lihevkirineke ku wargeh were parastin, pîvanên wan, rûmeta wan werin parastin ji herêmê derket. Lê mixabin dehê Nîsana îsal ve hikûmeta Iraqê jî bi rengekê cudatir hemû mijar û pêşketinên ku berê wisa ku ji bîr kirî ketiye nava liv û tevgereke pir zêde. Ê dem dem vê hewldanê pir dijwar dike lê rastî berxwedana xelkê Mexmûrê rastî berxwedana ciwan û jinên Mexmûrê tê. Ê ev jî hêla ku heta astekê bide sekinandin. Niha jî di qonaxeke wiha ku em bêjin li Tirkiyê pêvajoya ku aştî û civaka demokratî hatî dest pê kirin, komîsyon hatî avakirin ku em bêjin zemînekê bê çêkirin ji bo çareserkirina pirsa Kurd û doza Kurd. Ê xelkê Mexmûrê jî li benda vê yekê ye ku bikare bi serbilindî û serfirazî vegire ser cih û warê xwe. Lê hewldana ku hatî kirin rojên borî bi taybet duh û pêr ev nîşan dide ku hikûmeta Iraqê bi hevkariyekê bi koordîneyî êrîşî wargehê dike. Dixwaze bi lez û bes hinek zextê li wargehê bike û wisa bike ku hewldanên belavkirinê derbikeve pêş. Ji ber ku dewleta Tirk em dizanin zexta li Iraqê dike, em bi xwe jî li qadê dişopînin. Ev hewldaneke tirsnak e, hewldaneke bi fikar e mirov divê wisa lê binêre. Ji ber ku bi leşkeran hatina dorî wargehê girtin, bi leşkeran zorê ketina nava wargehê yan ji neqebûlkirina îrada vî gelî bi serê xwe tê wata ku felaketeke mezin li vê qadê rû bide. Ji ber ku em wargeha Mexmûrê nas dikin, têkoşînê em nas dikin, berdêlek hûn daye em nas dikin. Ne mumkun e ku ji vê kêlê û şûn de bi hinek zextên leşkerî dibe yan jî bi zextên ambargo dibe dev ji vê keramet û rûmeta xwe berde. Eger ku em bêjin bi awayekî leşkerî dewlet bixwaze zexteke pir zêde were, Mexmûr wê li ber xwe bide. Em hemû jî dizanin di vê çarçovê de nimûneyek ku heyî li ber çav e. Ji bo wê bi fikar em li vê mijarê dinêrin. Hikûmeta Iraq divê dev ji van kiryar û helwestan berde. Agahiyên ku em ji qadê digiriyan ji bi raste rast rêveberiyên ku wargêr em nîqaş dikin di çarçova mekanîzma û lihevkirinên di navbera hikûmeta Iraqê û rayedarên Iraqê de li gelek qadan lihevkirin hatine kirin. Nimûne em bêjin merkez şirtayeke leşkerî di hatina wargehê de. Dîsa di warê hatin û çûnê de asankarî were kirin, nasnameyên wargehê werin amadekirin, pirsgirêkên tenduristî, xwendevan yanî heta astekê di gelek cihan de lihevkirin hatine kirin. Lê em dibînin hikûmeta Iraqê ev hemû ji nedîtê ve tê, hema ji nişka ve wekî ku em bêjin ji sibahê ji xew rabirî dixwaze ku hewldanekê bike, derdorê wargehê têl bike. Bi temamî ev nayê qebûlkirin ji ber ku di mekanîzmayên ku hatin girtina dest de qanûnên ku encamên lihevkirinê de derketî ku wê vîna vî gelî bi şeklekê wiha neyê şikandin yan ji wê hewldanekê wiha li ser vî gelî neyê kirin. Lê ku eger ev tê kirin ku em dibînin di encama lihevkirineke aliyên çawa ku em bêjin di aliyê leşkerî de hinek Kes yan ji alî hene ku dixwazin vê pêvajoyê têk bibin. Hinek alên di aliyên îstixbaratî de jî dibe, di aliyên raste rast rêveberiya Tirkiyeyê de jî dibe. Nexwazin bi awayekî hêsanî ev pêvajo bigihîje serî. Ji bo dixwaze raste rast li wargehê hewldanek li ser wargehê bike. Ê her kes jî dizane wargeha Mexmûr di dîroka Tevgera Azadiya Kurd de cihekî nimûne û rûmetê ye. Daxuyanî ku Birêz Qereyelan ji dayî ev pir vekirî û eşkere yanî pir zelal hat îfadekirin ku eger mudaxileyekê wiha bi tund ku keremeta wî gelî bê şikênandin rast e rast wê mudaxile bike. Ev têra xwe rewşê îzah dike. Têra xwe em bêjin rewşa ku li wargehê pêşketinê ku ji niha şûnde li wargehê derbikeve têra xwe îzahata wê dike. Ji bo vê em dibêjin eger Iraq di vê rewşê de israr bike wê ziyaneke mezin hem te serweriya xwe hem ji wê zêdetir rê li pêşiya vê veke dewletên ji derve destkariya karûbarê wê hindir bike. Eger ku naxwaze rewşeke wiha derbikeve divê demildest bi gelê wargehê re bi sazî û dezgehên wargehê re bikeve nava hewldanê ku bikare çareseriyek ji vê rewşê re peyda bike. Niha halê hazir ji dervê dewleta Tirkiye hêzek din wisa ku bikare raste rast mudexele bike yan ji neyînî tiştek bêjin tune. Yanî ev hemû di çarçoveya polîtîka dewleta Tirk de tê kirin. Ev ji aliyê îstixbaratê em bigirin dest, ji aliyê leşkerî em bigirin dest, ji aliyê serwerî em bigirin dest. Ji ber ku yekane modela ku Rêber Apo dayî destpêkirin bi taybet li Mexmûrê û Bi piştî êrîşên çeteyên DAIŞ'ê ya sê Tebaxa 2014 li Şengalê hêdî hêdî dirûne û taybet mijara Şengalê ji mijareke stratejîk e. Hem di aliyê xwe yê coğrafî de hem di aliyê xwe yê çand û civakî de herêmeke pir stratejîk û em bêjin aliyê Tirkiye, aliyê Iraqê, aliyê Sûriyê xeteke sêgoşeyeke pir stratejîk di aliyê coğrafî de. Dîsa heman demê de mijarê bazirganiyê de qadeke ji bo bazirganiyê pir dezayê ye. û xetên bazirganiyê nû yên ji bo dîzayna nû ya Rojhilata Navîn xwedî çêkerekek pir dewlemend û taybet e. Ji bo vê êrîşên ku li ser Şengalê û li ser Mexmûrê tê kirin ji aliyê dewleta Tirk ve raste rast tê kirin. Em bêjin pêvajoya ku hatiye destpêkirin eger ku ser nebikeve jî vê texrîbatên pir mezin li her du herêman ji pêk werin. Eger ku ev pêvajoya tê destpêkirin heta asteke hinek rewş aram bûne lê hê jî em bêjin hewldanê ku bikarin êrîşên li van herêman bikin berdewam e. Ji ber vê hikûmet em bêjin dixwaze eger ku rewşeke berbiçav dernekeve zextekê pir mezin bike bi temamî li va her du mijaran hem Mexmûr hem jî Şengalê bi temamî ji rojevên xwe derbixe. Ev çi dibe bi çekdarî dibe ev çi dibe bi rewşên mudaxeleyên Hişkên ku bikare bi temamî sazî û dezgehên wan dest dane ser. Lê eger em bi awayekî giştî tabloya giştî binêrin, ji bo rewşeke wiha ne mimkûn e ku di roja îro de ev çi dibe hikûmeta herêmê be çi jî hikûmeta Iraqê be bikare mudaxileyeke wiha hişk hem li ser Şengalê hem jî li ser Mexmûrê bike. Yanî encama ku derdiketî holê pêvajoyê gelek mijaran zelal bike û wê encamên baş bi xwe re bîne.